Îro roja qaneyan bû, xwendekaran qaneyên xwe standin û betlaneya 15 rojan, tatîla 15 rojan jî dest pê kir. Kawerin emberê xwe bidin bajarên herêmê û li kêlecana xwendekaran binêrin. Ji bo 18 milyon xwendekaran betlaneya 15 rojî dest pê kir. Xwendekar beriya betlaneyê çûn mektebê û qarneyên xwe standin. Li Bilîsê notu 10,521 xwendekaran qarne standin. Ji bo zarokan diyarî jî hatibûn amadekirin. Li Mêrdînê jî xwendekar serê sibê çûn dibistanê. Qarna xwe jî stand. Qarna min xweşik e ku ez çûma malê ez ê bêjim bavê xwe em ê çîne gezmexê. Rêveberên bajêr jî ji bo qarnedayînê li dibistanan bûn. Qarna xwe standim ez ê tehtîl bikim. Kêfa me hat em qarna xwe standin em ê rîzin. Ev der jî rûbaroka colemergê ye. Xwendekaran piştê qarnestandinê ji bo bîbîranînê wêne jî girtin. Dê dersê trokem de okuma xînim da ez piçek dîrzî xibim. Ez dişme maletê xizmet xidê bixwe qarna xwe nîştem min çav yok xera. Li navenda erdêjên şeşê Sibatê Merişê jî kelecana qarneyê hebû. Xwendekaran piştî ku qarneyên xwe standin ketin betlanê. Li Entabê xwendekar serê sibê çûn mektebê û qarneyên xwe ji destê mamosteyên xwe standin. Li Maletê 150,000 zêdetê xwendekar ketin betlaneyê. Li hin dibistanan li gel qarneyê diyarî jî hatin dayîn. Li Mûşê li mekteba seretayî ya Valî Adîl Yazirê xwendekaran qarneyên xwe ji destê waliyê bajêr standin. Li Wanê jî 290,000 xwendekaran qarne standin û ketin betlanê. Li navçeya Erdîşê xwendekaran pêşî Pastebirî piştre qarne standin. Li Bîngolê xwendekaran qarneyên xwe ji destê walî standin. Li Qersê jî nêzî 65,000 xwendekaran piştê ku qarne standin ketin betlanê. Ji bo xwendekaran heyama duyem dêsisiyê Sibatê roja duşemê dest pê bike. Wezîrê Perwerdeyiya Netewê Yusuf Tekin got rêjeya perwerdeyiya me baştir dibe li gorî welatên OECD'yê di fen û matematîkê de di dersên fen û matematîkê